Sor. Anges. Badrest. Anges. Badrest. Gamazatun gamazatun. Zeket. Badrest. Mer. Nahadakleri. Em îro komkujiya hevalê Hrant Dînk em ê bînin bîranî. Hevalê Hrant Dînk şoreşgerê Ermen bû. Ew tenê rojnamevan nebû. Ew ser heqîqet, ser heqîqeta komkujiya meşiya. Ev zanibû, baş zanibû. Ev mijarê komkujî wek agir e. Ew zanibû li ser komkujî ew ê bisekine, ew ê bê kuştin. Feqet ew rakî li hembera dewleta Tirka sere xwe netewand. Em îro dîsa şoreşgerê mezin hevala hevala Sakîne Cansiz yanî navê Sara em ê bînin bîranî. Hevala Sakîne jî wek heval Hrant Dînk hat kuştin ji destê Tirka. Ew jî şoreşgerê mezin bû, şoreşgerê Kurda bû. Azadiya xwe xwest, heqîqet xwest, mafê Kurda xwest. Ew jî zanibû ew gerekî bedel bidin. Bê bedel, bê fedakirin azadî nayê destê me. Ew jî baş zanibû, ew jî rokî bê kuştin. Feqet ne zindanê de, ne şoreşê de serê xwe netewand li hembera dewleta faşîst a Tirka. Her gav wek şoreşger serê xwe bilind bû, serê xwe wek çiyayê Ararat, wek çiyayê Munzur ser bilind bû. Ew jî wek heval Hrant Dînk, wek heval Hrant Dînk, wek berê şoreşgerê mezin re Riya wan de şopand. Em dîsa îro hevalê Sakîne Cansiz, hevalê Hrant Dînk em ji bîr nakin. Ev armanca Erdogan yanî li ser heval Ehran bû yanî tunebikirina Ermeniya bû. Pêş bo tunekirina Ermeniya bû ku wexta heval Ehran şehîd ket di destê van çetana de ev êrîş hat ser wî. Wê çaxê me hêz ji heval Ehran jî girt. Ew hêza me pir giring jî me ji heval Ehran girt. Heval Ehran bengehiyê me bû jî ew jî yanî me gavek li dû wî avêt. Yanî ev êrîşa Tirka li me bû li ser heval Ehran em şopandina şehîd Ehran dikin û heval Sakîne wan em dikin. Em ê tunekirina Tirka di welatê xwe de bikin. Kenîsê me dayî ber xwe dîsa. Yanî tişkî me nehiştinin û dayî ber xwe. Îro ne bi hatîbû îstinavê taîfakê tenê nû bê komkujiya Kurd Ermen tenê yî a Kurdayî jî a hevalê Erebî jî a hevalê me yê Siryanî jî bi giştî gî bes nû Erdogan bi ser keve Erdogan ti carî bi ser nakeve. Em ê bi ser kevin em ê tu şopa hevalê xwe şehîd kevin û em ê bi ser bikevin tunebûna Erdogan em ê di welatê xwe bikin û ser axa xwe pîroz bikin. Em ê her çar parçeyê Kurdistanê înşallah yanî em dêjin heta nuqta xwîna me hebe. Em bin zarokê me bi, zariyê zariyê me bi, em ê her çar parçeyê Kurdistana xwe bikin yek. Yanî em Kurd û Ereb û Siryan û Ermen em yek in. Dike me ji hevdu qut bike em nikar ew nikar me ji hevdu qut bike. Xwîna me bi hevdu meşiya. Em tola heval Sakîne û Şehîd Ahrand wek ev komkujiya îro li ser me dike li ser miletê Rojava û ne Rojava tenê heme Bajarê ji derve jî Erdogan tolanê li ser wan dike em ê li ser ev êrîşa em ê li ber vê êrîşê bisekinin.